Silav û rêz. Ez zanim ku hinekî tarî ye lê wisa çêtir e. Di bernameya Keskesoriya vê carê de ku dereng jî dikeve car carna, ez dixwazim li ser mesela perefesyonaliyê biaxivim. Gelek caran vê gotinê dibihîsin û em dibêjin ku filan dezgeh perefesyonal e, firan kes Karê xwe perefesyonal dike. Gelo wateya perefesyonaliyê çi ye? Ji bo min du rengên wê hene ya jî du wateyên wê hene. Yek perefesyonal te xwe ji wî karê re vala kiriye, tu tenha wî karî dike. Ya di dua tu karê xwe karê ku tu dike tu serkeftî dikî. Încex em bi çi wateyê bi kar tînin ya jî di nava me de, di nava milet de bi çi wateyê tê bikaranîn? Bi wateya ku filan dezgeh karê xwe perefesyonal dike yanî baş e. Şaştiya herî mezin di vir de ye. Dostno, perefesyonalî nayê wateya ku tiştê baş tê kirin. Yanî mirov dikare perefesyonal tiştekî xerab jî bike. Ji ber wê yekê divê ku em nekevin şaştiya do, em nebêjin filan dezgeh karê xwe perefesyonal dike yanî tiştên baş dike. Wek nimûne ez ji we re bibêjim. Hinek diz hene diçin her tiştî didizin bîyî ku ti tiştî li şûna xwe bihêlin, bîyî ku şopekê li şûna xwe bihêlin. Karê xwe bi serkeftî bi profesyonalî dikin. Lê yek jî heye. Dibe ku biçe malê xwe, malê wî ku hatiye talankirin carekî din li xwe vegerîne. Em nabêjin diziyê jî bike. Lê bi dizî here wî malê xwe li xwe vegerîne. Hîn di lêgerîna vegerandinê de ye ya jî bi rê de ye xwe dide dest ku diziyê. Tê çi wateyê? Tê wateya ku dêmekî perefesyonalî nayê wê wateya ku mirov dikare her demê tiştên baş bike. Bi taybet di aliyê ragihandinê de. Ev gotin pir tê bikaranîn. Filan dezgeha ragihandinê serkeftî ye, filan dezgeha ragihandinê ya jî perefesyonal e, filan dezgeha ragihandinê ne perefesyonal e. Ji ber wê yekê dema ku hûn dibêjin perefesyonal ji kerema xwe re encamê bidin destê xwe. Ew karê ku hatiye kirin dibe ku serkeftî be, dibe ku bi perefesyonalî hatibe kirin, lê gelo karekî baş hatiye kirin? Çiqas fêda xwe wekû temaşevan li me heye? Bi taybet di aliyên ragihandina dînber ya ku bi wêne û deng tê bi pêşkêşkirin. Perefesyonalî di wir de ew e. Di deng de yê, di mîmîka de yê. Heta tu birhê xwe daxe û yekê rake, tu lêva xwe wisa bike, tu pê re bikenê, awaya bi xwe perefesyonalî rast e. Lê gelo tiştê baş tên kirin? Ji bo min na. Heye kujer Perefesyonal e. Mirovek ku diçe kuştinê dike bêyî ku li şûna xwe şopan bihêle ku xwe bide dest. Yek jî heye dixwaze heyfa xwe hilîne ema ji ber ku ne perefesyonal e hemen tê girtin. Rewşa ragihandina me jî wisa ye. Hinek jî çiqas rastiyê jî bibêjin ji ber ku ne bi perefesyonalî dibêjin nakeve serê mirovan. Hinek jî hene ji xwe re bi hestên milet dilîzin lê navê perefesyonaliyê li ser wan e ji ber wê yekê jî mîna ku ew a rast dibêjin ji me re tê. Carekî din silav û rêz ji we re, perefesyonalî nayê wateya ku mirov tiştên baş dike. Xatirê we.